Dilawer Behlewî ji Rojavayê Kurdistanê ye, xelkê Qamişlo ye. Karekî cuda dike. Fotograf e. Gelek fotograf hene, kesên risman dikişînin. Lê ne weke her fotografekî ye. Ew fotografê kolanê ye. Çawa? Mesela li kolanên bajarên Duhokê, Hewlêrê, Zaxo, Silêmaniyê, Başûrê Kurdistanê digere, nêçîra dîmenên ciwan yên balkêşên xelkê dike ku di kolana re dimeşin. Kesekî balkêş bibîne lê disekine, radiwestîne, jê dipirse, Dîmenên te ji min re balkêş hat, dikarim wêneyê te bigirim, li ser sosyal medya belav bikim. Mesela hinek kes hene naxwazin wêneyên wan werin girtin. Lê gelek kes hene jî bi dilxweşî ji Dilawer re dibêjin pirsgirêk tune, kerem ke fotoya min bikişîne. Dikişîne û li ser sosyal medya belav dike. Ev şêwe fotografî di van demên dawî de li Ewropa û li welatên Rojava jî gelekî belav bûne. Helebçe Sadûn amade kiriye lê temaşe bikin. Ez Dilawer Behlewî me, xelkê Rojavayê Kurdistanê me, xelkê Qamişlo me. Ev heşt sal in ez li Kurdistanê dimînim, ez li Duhokê dijîm. Karê min ji xwe ez fotografer im, wênegir im, digel Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî bi şanazî ve ez vê dibêjim. Ev mayê şeş sala gel wa kar dikim. Ev şeş sal in ez nêzîkî awara û penabera me, ji ber karê me wek Dezgeha Barzanî girêdayî awara û penabera û ez wênegir im. Ez berdewam çîroka dîkument dikim. Sebaret vî projeyê ku ez dikim ew jî Riwên Kurdistanê ye navê projeyê min. Ew jî ez li Kurdistanê min li ber e li Kurdistanê hemiyê bigerim. Irşîfekî yanî armancê min ew e ez irşîfekî têr ji dîmenên ser û çavê xelkê Kurdistanê wêne bikim, li dev xwe arşîv bikim, belav bikim. Ev proje min sala borî dest pê kir. Tebîî berî niha min arşîv dikir, min dokûment dikirin çîrokê xelkê bes bêhtir aware û penaber bûn. Lê min berê xwe da xelkê Kurdistanê, min diviya ez tiştekî bikim bo xelkê Kurdistanê, bo Kurdistanê bi giştî. Ev proje jî çawa hizra wê hat? Gelek heval kar dikin ser û çavê xelkê Kurdistanê arşîv dikin, wêne dikin. Bes bo projê maweyekî dirêj yanî niha belav nakin. Min diviya platformekê ava bikim, live bît, kî bivêt bibîne, li berdest bît. Taban ev stayl rastî jî staylekî ecnebî ye min bo xwe girt çimkî bêhtir em çawa bêjin yanî çavê xelkê dikêşe li ser sosyal medyayê. Min divêt ez wek min gote ez xelkê Kurdistanê bidim diyarkirin bo xelkê biyanî. Em çîroka digihînin xelkê ne tenê ez tiştek karekî fenî dikim. Yanî tu berê xwe bide wêneyên min jî ebed ne fenî ne. Ez jiyana jiyana em bêjin taxê jiyana normal ya sade ya xelkê Kurdistanê ez digihînim wan bîner û followerê min ew ê ku min dişopînin. Ji ber ku ez li Duhokê dijîm min ji Duhokê dest pê kir tiştekî tebîî ye û niha ez li Hewlêrê me. Min li ber ez li Kurdistanê hemiyê bigerim. Ez bêhtir fokusa min li ser Dan Emra ye. Ji ber Dan Emr em bêjin êş û azarê wê devera ku lê dijîn li ser û çavê wa diyar e. Ez diçim heldibijêrim portreyê xwe û ser û çavê ku ez min divêt ez rismê wa yanî bigirim. Ji ber hindek cara yanî hindek dêm hene têr in ji çîroka yanî wextê ez portreyekî bo wa digirim yanî ew çîroka wa hemî û ew ew em bêjin ew tecriba ku tê re derbas bûne di jiyana xwe de hemî tê te bo min. Diçim portreyekî bo kesekî digirim. Ez pisyarekî jê dikim. Pisyara min jî ewa normal û ez berdewam dikim. Çi di jiyana de te kêfxweş dike. Xweş e wextê ez dibînim dêmek û keyfek tê te ser rûyî wextê behsa Ew tiştê ku di jiyana wî de wî kêfxweş dike, ez wê jî dikim berdewam. Ev e sê vîdeo ez çêdikim belav dikim. Ew proje min navê kiriye Çîrokên Me. Ew e her carê pisyarek ji wan pisyarên ew ê bi hesta ve girêdayî ku çim ji xelkê bikim. Bes vîdeo bin, ev care ne foto. Plana min ev e. Platformên min ê taybet bibin têr têr ji ji rûyê xelkê Kurdistanê, karê xelkê Kurdistanê, tiştê kevnî Kurdistanê, cilûbergê Kurdistanê kevn nîşa xelkekî bidim. Ji ber min ev proje dest pê kiriye û armanca min ew e ku ez xelkekî biyanî bi Kurdistaniya bidime niyasîn. Mala we ava temaşe kir heta sibe saet heft her di xweşiyê de bin û xatirê we.